Aferim! Baş e. Bi rastî jî tu di nav çûkên daristanê de stranbêjê herî baş e. Heya bilûra zinarê aram jî bi qasî te bi aheng deng dernaxe. Bas hêvano, hûn pir zêde forta didin min. Ya karî mafdar e, ji bo dengê min wisa xweş çêbiba, min dikare perikên teriya xwe jî pirûçikanda. Hadî ji me re kilamkê din jî bibêje, ez tika dikim pozmezinê. Te got pêşbirka kilaman e? Te got çi? Çima ji min re nehat gotin? Bak, ger tu dixwazî guhdar bikî, ji ser wî şaxî peya bibe û were li cem me rûnê. Ji bo guhdarkirinê ez nehatime vir. Na, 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 ez hatim vir kilaman bibêjim, ji min re cî vekin. Çi? Te got ez ê kilaman bibêjim? Na, na, ma we nizanin qijan stranbêjin baş in. Ji xwe ez jî herî baş im. Ma ne wisa ye? Ev laleke bêdeng bin, hêş bin! Ha? Biborînin lê ez debar nakim. Divê ez bişuxulînim. Rabe, debar nakim. Ez jî herim çend kurman bixwim. Ya karî, em nikar vî dengê nexweş guhdarî bikin, hêdem herin. Te got çi? Min got em ji vir birevin. Lê hemû bi qida çûn. Min ê kilama xwe neqedandibû. Ne hewce ye. Me te dît û bi awayekî eşkere me li te guhdarî kir. Ji xwe ev jî bi têra xwe bes bû. Kesî li we kir ne wisa? Li vê daristanê tev destranbêjê herî baş ne ez im. Heya qarê. Mîkmaq, tu vê ji dil nabêjî ne wisa? Şaş fam neke, lê heta niha kes jî nedîtiye ku qijar bûne stranbêjên herî baş. Çi? Ev çi cûret e? Di heyata xwe de ez qet wisa biçûk neketibûm. Baş zalim e ku qasî ew guhên te yên biçûk nebihîzin ez xwedî qabîliyet im. Hayde em ji vir herin ya karî. Ev qijal ku serhişkeya wî nayê kişandin. Li vir bisekine, ev ferman e. Mîkmaq, bi rastî jî tu qure yî. Yekser şû te vegere yan na ez dizanim ez ê te vegerînim. Erê, erê, ez bawer im ku wisa ye. Mîkmaq paşê em ê hevdu bibînin. Mîkmaq, te ku dîn bûyî? Mukur were ku ez daristanê de ez stranbêjê herî baş im. Tu xwarina min edem dikî. Ji vir biteqize. Ez nikarim serê xwe bi te re biêşînim. Lê dengê min ê şêrîn guhdarî bike. Biceheme ji vir an na. Wak wak wak. Bawer bike tu bi rehetî ji min xelas nabî. Xwarin xweş bû ya karê? A, erê, pir bi ekle. Ka ez dikarim hinekî din jî bigirim. Ez ji te re dibêjim êrîş anî ser min. Ew çûk dîn bûye. Neqilqile, bila dilê te rehet be. He? Ev ne Eyloyê mezin e. Belkî sîsarkek be. Na, ew pir biçûk e. Ah! Êrîş bike! Di daristanê de stranbêjê herî baş kî ye nexwe? Ez baş dizanim ku yê herî baş ne tu yî. Tu nikarî bi aheng deng derxînî. Te pê dernexist sîyoxê biçûk. Bilezîne gure guro, haydê em herin xwe li daristanê veşêrin. Wî bi temamî aqila vêtiye. Dibêjin qey em bi aqil in. Hûn ê hesabê î bidin. xweş ê kê ye? Ê min e. Binêre bê kî li vir e. Ez nabînim. Anha çi? Heya varê me xwe bi vî şiklî veneşêr ne wisa? Keske sorê. Merheba ji we re hûn çi dikin? Were û bi me re xwe veşêre. Çima? Ji ber qijalkê Migmaq ez ê çîrokê giştî ji te re bibêjim. Lê ji vê bawer nekî. Dengê min ê xweş guhdarî kin. Li min Aho, guhdarî kin. dîsa hat. Li min guhdarî kin. Li min guhdarî kin. Xweş seriya bihêlîne. Ew çi bû? Di daristanê de stranbêjê herî baş ez im. Ez ê destûrê nedim ku tu birevî. Bi temamî dibe wek serê sibê. Biya min ji bam jê xilas bin rêyek tenê heye. Divê em wî zeft bikin. Ne pêkan e. Her tiştî dibîne. Ew pir biaqil e. Hingê divê em jê hîn biaqiltir bin. Çi bûye? Hûn pir çi dikin zarokno? Haydê derkevin haydê xwe li derve bilîzin. Çi? Betaniyek çarne? Wî qişakek derketiye meşê çi xewneke barkêş. Bi kêr tê, daye ser pişta me. Em di derheqê Mîk Maq de bi temamî şaş fikirîne. Bi rastî jî dengê herî xweş ê wî ye. Erê, ew qijalkekî sewtxweş e. Bi cî ew di daristanê de stranbêjê herî baş e. Ev tiştê min bihîst çi bû? Asoxê qabûliyeta min fehm kirin. Ah! Ew zarokê di bin betaniyê de we straneke kurd heq kir. Îca godarî kin zarokno. Wah! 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 Îca me tu zeft kir Mîkmak. Min tu zeft kir. Kir Mîkmak. Na, min tu zeft kir. Ez ê ji min xwe xelas bikim. Belkî biryarê bide ku ji niha û pê ve me hinekî bi tenê bihêle. An hem dikarin dev jê berdin, divê em planeke din çêkin. Temam temam zarokno, li ber nekevin. Moralê xwe xira nekin. Qey ew qijak bela serê me ye. Wê dev ji me ecizkirinê ber nede û ji ber ku qijak difirin ne pêkan e ku em wî zeft bikin. Tiştek ji girtina çûkekî hêsantir tune ye. Bihêlin bila mezinên le şîretan li we bikin. Îja hûn her du jî bi razê dizanin. Çawa li hesabê we bê wisa bi kar bînin. Spas Kîsê Elezok, spas Zinarê Aram. Ez te nas dikim. Serê sibê tu bi ya qarî re bû. Di derheqê dengê min ê xweş de tu çi difikirî? Balkêş e ne wisa? Dengê te çi xerab e. Hê biteqize ji vir. Wexta ez kilamekî kurt bibêjim birako û tu jî firavînê bixwe. Hiş be tu me'dê min xelîne. Heywana gêj ku bêaqil vegere hên min kilama xwe neqedandiye. Tu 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 naxwazî dengê min ê xweş guhdarî bikî. Ji vir bicehime yan ez ê dev li te bikim. Baş e, wê qalikê dara beniştokê ya stûr wî bixîne. Mîkmaq çawa tê gel feqê em ê destûrê nedine ku bireve. Rast ev e. Kîsoya lezok û zinarê aram wexta ciwan bûn wisa çûk zeft dikirin. Em ê di demeke nêz de bibînin bê wê bi kêr bê yan na. Ya karê ma te qedand. Niha Mîkmaq li daristanê heywanên din aciz dike. Her tişt amade ye, tenê em ê bisekinin ji bo hîn bibe. Got pêşbaziyek nû ji bo kilavan. Hûn hemû ji bo li min guhdarî bikin hatine vir. Ma ev rast e? Erê erê, tu çawa dixwazî wisa kilaman bibêjî? Hinekî din jî kilaman bibêje ku em têr te guhdarî bikin. Erê erê erê. Baş e, lê ez ê ji ku zanibim ev ne kemîn e? Kî dikare te zeft bike? Di nav me de tenê tu dikarî bifirî. Ji ku zanibim hûn henekê xwe bi min nakin. Ez sozê didim te, ji bo em heqê dengê te bidin em li vir in. Ez dikevim şert ku tu hunermendê herî baş î Mîkmaq û divê tu li cihê bi rûmet rûnê. Temam, temam. Li gor her kes dixwaze ez ê kilamekê, tu kilama bêjim. Hûn ji vê helbesta min ji ber xwe ve nivîsandiye re dibêjin çi? Çi çi? We dengê min neeciband, derew çîn û we soz da min. Me soz da ku em heqê dengê te bidin û heywanên li daristanê berteka xwe nîşan didin. Tu hunermendekî ne baş î Mîkmaq. Xaîn, ev bû belat giş bela te bû. Te dît? Tu tenê ji xwe re yî Mîkmaq. Te riyek din li ber min nehişt. Ya karî, ez diçim. Ez diçim. Lê lê ez dikarim. Guhdarî bike Mîkmaq. Ez dixwazim te azad bikim. Lê divê tu sozê bidî ku êdî tu yê kesî aciz nekî. Ah, ez qebûl nakim. Pir baş e. Tu bi kêfa xwe yî. Bi xatirê te Mîkmaq. Na, na, bi şûnde were ez sozê didim. Îca sozê bide. Ah, ez bi perîkê deriya xwe soz dixwim ku ez ê careke din kesî aciz nekim. Wey ez derewan dikim, ez têkevim nav rêxa ez bi derdorê. Ah, ah. Dîsa bibêje. Tu yê destûrê bidî ez herim. Nigê te ketiye nav veniştê daran. Dê tu carî ji vê xelas nebî. Em ê hevdu bibînin Mîkmaq. Yaka!